Li Amûdê Şaredariya Gel ya Amûdê hema bêje projeyên ku ji bo sala 2023 danîbû pêşiya xwe 85% wê bi dawî kiriye û di çarçoveya va xebatên xwe de jî êdî bal kişandiye li ser sererastkirina kanalizasyonên ku li aliyê rojhilatê Amûdê ku xelk ya Amûdê di nava demên dawiyê de ji şaredariyê her dixwestin ku ev kanalizasyon werin çêkirin û şaredariyê jî dest bi xebatên sererastkirina van kanalizasyonan kirine. Ji bo şopandina rewşê jî nûçegihana me Raperên Elî di dema pêkanîna van xebatan de bi hevalê me yê kamerevan Loran Çolo re li wir bûn û ji me re jî ev nûçe amade kirine. Şaredariya Gel a Amûdê berî dawiya salê lez daye xebatên xwe yên xizmetguzariyê. Şaredariyê di çarçoveya projeyên sala 2023 an gelek tax zift kir, hin kolan kevirê şikestî danî û li hinan jî xetên kanalizasyonê paqij kir. Lê vê gavê Şaredariya Amûdê zêde guh daye giliyên xelkê li taxa Komîna Şehîd Faris ê Rojhilatî bajêr. Şaredarî li wir xetên kanalizasyonê yê nû çêdike ku dirêjahiya vê xetê bi qasî 75 metre. Dê ev xet pirsgirêka kanalizasyonê yê bi dehan malan çareser bike. Tune bû çima ji ber ku eşwaî li vê de hatibûn avakirin. Ê piştî çareserkirina ev şaştiya hanê xeta sersehî hat nefizandin vir de. Teqrîben 55 metro heta 60 metroyî xeta sersehî di vir de. Dora deh mala sîfade dike. Teklîfayê dora hezar dolarî ye. Û di di harenê menî din jî hene, hinkî din jî hene ji dervî bajar hene. Ew jî di dimnê meşarî'ê 2024 a hatine rakarin. Şaredariya Gel a Amûdê 85% projeyên xwe yên sala 2023 an gihandiye serî. Li gor Rêvebera Ofîsa Cibcîkar ê Şaredariyê Ezîze Çolî, wan di vê salê de giranî dane ser xebatên kanalizasyonê. Projeyek pêk hatî heya ana zift bû mecbûlê ziftî ji me re hat. Ji bo me dê jî ji me re hatibû û ji bo terqîata jî me ew ji me bi dawî kir. Ser kîjan bi giştî em ê bêjin bi ev projeyê me gişt serê 80% 85 yanî bêtir wê pêk hatiye. Bi giştî li kantona Qamişlo sala 2023 an Desteya Şaredariyan 15 projeyên xetên kanalizasyonê pêk anîne. Ezîze Hecî Çolî.